Selam aleykum xuşk û birayet xoştivî hêja her cihê hing lê bin. Taban zor pirsyar bo me tên ya şêx kurê min ya kiça min min ê biriye çend dixtora hîç mişkîle hel bo niye. Dê berê xwe demê dê gewan axom bi unwanê dixtorek bêjin bir ewe ne şola dixtora ye. Kiça te ya kurê te yê tûşî cin û nûştî û sahira bûyî. Berê xwe bidê min pê xweş e hing li Xwedê nêzîk binewe, li dînê Xwedê nêzîk bin, li dînê Xwedê nêzîk bin. Berê xwe bidê ji bo hindê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjî tên her kes du li axir ayetê Suretil Beqere Li mala xwe bixînît bo sê şev û sê roja cin û şeytan neşên biçine di mala we de. Li kê we dest pê diket? Ayeta pêş ya axire. Amena r-rasulu bima unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minun. Kullun amene billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi. La nufarriqu beyne ahadin min rusuli ve qalu semi'na ve ata'na gufraneke rabbena ve ileykel mesîr. Û ayeta duyê jî ew her dikane eger li mala xwe bixîni çi bo sê şev û sê roja cin û şeytan mala te nahêne di malê te de. Bes eger Tu bê Suretul Beqere heftiyê carekê tu mala xwe da tu lê dey li mala te bi dengekî bilind ya bi xîrnewe ya bi kamîre ya bi kompîterê êdî sahir neşêtin sihrê li mala te li piçûkê te bike. Hîvîdar im îstifadekî zor li vê mewzueyê bibin. Xwedê ji we razî bît, Xwedê li gunahê hingo xoş bît, Xwedê îlaca nexweşê we bidet. Ya Rebî Xwedayê feqîrê dewlemend key, Ya Rebî Xwedayê islaha mal û mindalê me bikey, Ya Rebî Xwedayê welatê Kurdistanê hifz key. Hûn jî duayê xêrê bo me û bo dayik û bavê me bikin. Esselamu aleykum û rehmetullahî we berekatuh. Bi xatira we.